Çalakvan ji xelkê Efrînê Mistefa Şêxo ku li Libnanê dimîne me mêvandariya wê kiriye. Dem baş kekê Mistefa. Kekê Mistefa cejna qurbanê li te û xelkê Efrînê û xelkê Kurdistana Sûriyê û giştî li li Libnanê pîroz be berî her tiştî. Pîroz be li te jî û ji temaşvanên hêja re û ji gelê Kurd re û ji pêşmergên qehreman re. Kekê Mistefa çi zanyariyê ten derbarê vê rûdawa li Efrînê çi bûyî ev teqîna ku li taxa bi ser ya Racoyê ve hatî çikin çi zanyariyê te li ser wê teqînê hene? Wek nûçeyê gihîştine me duhoz saet deha heya 11 tevcîrek çêbû li cem diwara siyasiyê ser rêya Reco li. Saet 11 duho tevcîr bû di cihê hawiyakê de tevcîrê hat çêkirin mistehde bi cihê şirta eskeriyê. Duyo re hatin û çûtin qedexe bû yanê mana tecewul hat çêkirin û du seyara tirka Kupra Kubra li ewelî şarayê sekinîn nehiştin kes here cihê tevcîrê. Jê li cihên gihîştinê me sê kes birîndar bûn. Afen mirin. Sê kes hatin mirin û Tirk dixwazin textiyeke îlamî ser wan were çêkirin ji ber ku rûyê xwe sipî derîne li pîşa îlam Ra'il Am. Û duho jî xwîn jî hatibû xwastin ji ber ku birîndar gelek bûn. Heya niha qedexeyê kes herê qestexana Baş e keke Mistefa ew kesên birîndar bûyne kesn sivîl e xelkê Efrînê bûn yan derbeder bûn yan ji ji şurtên eskeriyê yê Cêşil Hur bûn? Ê mirinê ji ew bûn leşker leşkerên eskerî yanî ê şurta eskeriyê bûn sê mirin. Û heya niha birîndar jî ji ber ku qedexeyê kes herê xestexan, misteşfa, misteşfa, herê nexweşxana ne sekên. Bi qedexeyê nêlin kes herê. Yanî muhasere ew. Baş e kekê Mistefa bi giştî rewşa Efrînê di di vî demê de çawa ye niha? Rewşa Efrînê bi rastî yanî cihê ne rehetiyê ye. Yanî ê bi te re bê rehetiyê taban em dixwazin vegerin. Yanî ew pir Kurd dixwazin, çalakvan dixwazin rewşa wê baş bikin ji ber ku ê li Fafînê, ê li Tirrifetê, ê di muxeyema de vegerin bizê birin welatê xwe. Taban em giştik dixwazin vegerin. Bes bi rastî tade li xelkê tê kirin, dizî li xelkê tê kirin, çiya tên şewitandin. Yanî rewş ne ne aram e. Lê vegerîn a rast ew e. Ji ber ku texîr demografî tê çêkirin, malê xelkê tên birin, rewş ne aram e. Yanî meselen heya niha xelk tê binçavkirin û tê heps û zîndane. Yanî meselen duho sisê mirine, em pirs dikin dibê na kesek nehatiye kuştin. Yan teyib çima ne tu çima xeberê rastî nabêjî? Dibê manê xelk vegerê Efrînê. Teyib li ser nameşî yanî gerek rastî em bêjin. Yanî duho xwîn xwestibin, teberruh bi dem, xwîn hatibû xwestin. Teyib gava birîndar tune bin, kuştin tune bin çima xwînê dixwazin? Çima ew şareha Reco hemî hat tewiqandin û mana hat çêkirin hatin û çûndin hat qedexekirin? Çima yanî? Gava kes natê kuştin. Û vîdeo jî hatiye gihiştin we ber destê we ne sekin yanî. Xwestan roja îdê yanî şara milet gelek bû alem xwestan şara reîsî ya a Reco. Yanî rewş ne aram e lê hin dixwazin rewşa wê tecmîl bikin, xweşik bikin rewşa Efrînê. Bes ne wilo ye. Çalakvan Mistefa Şêxo gelek spas ji bo te tu beşdariya bultena me ya demjimêr sê bûyî gelek spas.